Belê temaşevanên hêja helwesta aliyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê li ser şewitandina baregaha partî li Bexdayê û ala Kurdistanê hevkarê min Zerdeşt Hemê li Hewlêrê li gel min e. Zerdeşt ev kiryara ne şaristanî ku li Bexdayê duhî li hemberê baregaha Partiya Demokrata Kurdistanê û ala Kurdistanê ya pîroz rû da. Dîtin û nerînên aliyên siyasî ku tu li gel wanê em ji wan werbigirin. Fermo Zerdeşt. Êvar baş Cemal, ji xwe piştî ew kiryara neşaristanî tu wekû tanî ziman li Bexdayê êrişa li ser baregeha partî û şewitandina ala Kurdistanê karvedanên mezin li dû xwe anîn. Di heman demê de te behsa wan daxuyaniyan jî kir ku hem ENKS'ê û PDKS'ê jî daxuyanî da di vê derbarê de. Ji bo vê derbarê ku li ser asta her çar parçeyên Kurdistanê daxuyaniyên şermezarkirî hatin derxistin û belavkirin, ew kiryar bi şermezarkirî dane nişandan. Di vê derbarê de ez dixwazim birêz Elî Îbrahîm werbigirim wekû endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS'ê, herwiha Serokê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê ya Kobanê li Rihayê. Dixwazim helwesta wan di vê derbarê de bizanbim. Birêz Elî Îbrahîm heger bêyî pêş kamerê spas ji bo vê derfetê. Di vê di vê derbarê de ew kiryara ku li Bexdayê çêbû helwesta we wekû PDKS'ê çi ye? Belê zor spas. Ême helwesta me wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriya em şermezar dikin bi bi rengekî yanî bi eşed li îbarat wekû bi erebî dibêjin. Bi rastî yanî kirê yanî kiryarekî gelekî çewt bû beramber Partî Demokratî Kurdistan, beramber baregehê Partî Demokratî Kurdistan. Ew baregehê wê partiya ku di wextekê demekê ji deman hemî serkirdeyên şîan li Kurdistanê li baregehê vê partî diman, mala wekû mala wan bû. Yanî bi salan yanî serkirdeyên yên Iraqî yên şîa bi taybet li Kurdistanê diman û li baregehê Partî Demokratî Kurdistan, Kurdistan wekû malekî Hêmin bû ji wan re. Mixabin rengekî ji vî rengî yanî şewitandina baregehê partî, em wekû Partî Demokratî Kurdistan her wiha wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî em şermezar dikin. Cî nerazîbûna her kurdekî ye li her deverekê bê ne tenê Encûmena Niştimanî ya Kurdî û ne tenê Partî Demokratî Kurdistan wê hetmen her kurdek li her deverekê hebê şewitandina ala kurdî, şewitandina baregehên partiyên kurdan wê cî nerhetiya her kurdekî li her deverekê bê. Birêz Elî Niwate ez dixwazim vê pirsê jî ji we bikim, her ku Bexdad û Hewlêr nêzîkî hev dibin, kiryarên vî rengî çêdibin. Nimûne, piştî asayîkirina rewşa Şengalê û rêkeftina di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Bexdayê de ev kiryar hate encamdan. Bi nerîna we wekû PDKS'ê û nerîna te, yanî ev kiryara ku hatî çêkirin bi plan e? Hetmî bi pîlan e yanî mesajek li dû vê şewitandinê hê baregehê Partî Demokratî Kurdistan ew nêzîkbûna ku li ser Şengalê çêbûyî ku ji nîda xelkê Şengalê vegerê ser axa xwe vegerê li malê xwe ev rêkeftina yanî dewra sereke yê Partî Demokratî Kurdistan hebû her wiha rola hikûmeta Herêma Kurdistanê tê de rolekî bala bû ji bîr nekin rola ya Mistefa Kazimî jî rolekî baş bû di vê Li vê hevhatinê de yanî kostek û kelemin li ber vê hevhatina ku neqeba hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta ya navendî li Bexdadê yanî name nameyekî îqlîmî ye li baweriya me de bi destên Îraqiyan bi destên hêzên Îraqî bi destên çeteyên Îraqiyan bi destên ew kesên hovana ku êrîşekî hovana li ser vê baregeha partî û ala Kurdistanê kirin yanî belkî ê tiştê herî balkêş ku ala Kurdistanê binpê bû ala Kurdistanê Hate şewitandin, ez dibêjim ew tişta cî ne qebûlî li her kurdekî li her deverekî hebe, ez bawer nakim ev tişta bi dilê wî bê, bi qebûliya wî bê ya bi razîbûna wî bê û ji bîr nekin yanî ev partiya Partî Demokratî Kurdistan 70 sal xebata wan a yanî malek bû, malekî hêmin bê ji şîan re, ji ji siyasetmedarên wan re, ji partîzanên wan re weke ku li dijî diktatoriyeta Bexdadê kar dikin vê partiyê li Kurdistanê Tenê ew ew partî ewna hîmaye dikirine, Kurdistan bûbû malekî hêmin ji şîan re. Dibê helwêstên şîa jî mercaya şîî jî hebê Sîstanî dibê were ser xetê, dibê partiyên şîa yê sereke werin ser xetê. Çê nabê helwêstên siyasî bi şewitandina baregehên partiyan bê ya bi şewitandina ala miletekî bê ku ew ala muhterefe dewlî yan di hemî dewlet û hemî dinya pê îqrarê dike heta li dijminên kurdan yanî îqrarê bi wê alê dikin. Yanî te bi xwe behsa xaleke girîng kir, te got pêwîst e çendîn aliyên peywendîdar werine ser xetê. Yanî ji xwe êrîşa li ser bargeha PDK yan partî li Bexdayê hûn jî wekû PDKSê beşek ji partî ne hûn li Rojavayê Kurdistanê ne. Daxwazên we ji aliyên peywendîdar taybet li Bexdadê çi ne? Ji bo ew kesên ku ev kiryar encam dan hûn dixwazin bêne sizadan? Hetmî ye tiştekî yanî yekî tawanekê bike dibê biçê li ber ber dadgehan tawana xwe yanî we temenê tawana xwe we hilgirê ser piyên xwe. Lê tiştê em dibêjin li ji vî mestir e helwêstekî siyasî dibê ji haliyên şîa hebê ji partiyên şîan hebê ji merceiyeta şîî dibê ji Ayetullah Sistanî hebê dibê ev tiştên wanî yanî dubare nebin ti carî. Em wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em careke dîn di Bi daxuyaniyeke fermî me şermezar kir û em dîsa jî em li ser vê helwêsta xwe dibînin û em dibêjin yanî ev tiştên bi vî rengî ne di berjewendiya yanî pêkhateyên Iraqê de ye, ne Kurd ne Şîa ne Sinne yanî eva pêşeroja Iraqê xweş nake, yekbûna Iraqê nahêle, nahêle ku Iraq bi yekbî bimîne, eva tê ku referandûm ji ber xwe de nehat yanî referandûm tiştekî rast bû, Serok Barzanî gava Gava referandomê ra na zanibû yanî çetin e yanî bi Iraqê ra bi vê zihniyetê, bi vê felsefetê, bi vê aliyên siyasî ra ku di mawekî dirêj jiyanek bi wan ra bibe yanî di baweriya me de yanî ev tiştên wanî tê wê watê Iraq nikane wekû dewletekî serbixwe bimînê. Yanî ev berdewamiya van grûpên çekdar van kiryarên neşaristaniye encam didin. Yanî bi nerîna we heger rewş wisa hebe û bi yanî berdewam bibe li taybet li Bexdayê yan çi parêzgehên din yên Iraqê dê rewşa Iraqê berva kuva biçe heger ku ev kiryar her hebin û berdewam bin. Di baweriya me de Iraq yek par yek yek dewlet namînê wê heger helwêsta wan beramber Kurdan vaye, Kurdan pêgeyê xwe ye, Kurdan miletekî dîn e yanî heger Helwêsta wan beramber Kurdan wa bê gelo wê li beramber Sinê çi bê? Yanî Sinê bê bê hêz in, bê çek in, bê ew in di Iraqê de ne ku wekû pêgeyê wan ne wekû pêgeyên Kurdan e. Yanî wê çi bê? Di baweriya me de Iraqê dajone parçebûnê. Ev tiştên kiryarên bi vî rengî Iraqê dajone parçebûna ku ewna da metirsiyên xwe jê xuya dikin. Mixabin ewna vê tiştî dikine ku Iraq yek parçe nemîne, yek dewlet nemîne. Serçav. Birêz Elî Îbrahîm, endamê Komîteya Navendî yê PDKS'ê. Belê Cemal, ev helwesta partiyên Kurdistanî ye, yek ji wan ku birêz Elî Îbrahîm anî ziman, helwesta Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS'ê her wiha ya ENKS'ê bû ku va kiryara li Bexdayê hatiye encamdan li hemberî ala Kurdistanê û baregeha partî bi şermezar didin xuyakirin û daxwaz kirin ew têkderên ku ev kiryar encam dane pêwîst dibêjin pêwîst e bêne sizadan û li pêş dadgehê rawestin. Lê spas bo te Zerdeş û bo mêvanê te Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye ku ji Hewlêrê li gel me bû.